Gefin êrişên Tirkiyeyê ser herêmên Bakur û jilatê Sûriyê gihiştina asteke bilind di her du mehên vê dawiyê de. Hêzên siyasî yê Kurdên Sûriyê li gel Hesedê li ser asta navxwayî ya Sûriyê û navdewletî di nava tevgerê de ne û gavên diplomatîk aktîv kirine bi armanca rêgirtina li ber operasyoneke leşkerî ya Tirkiyeyê. Siyasetmedarên Kurd dibêjin ji bo parastina herêmê xwe ji êrişên Tirkiyeyê ew amade ne bi hemû hêzan re danûstandin bikin, nexasim rejîma Sûriyê golûgorî siyasetmedarên Kurd aliyeke serekeyê ya çareseriya alûziya Sûrî. Endamê Ofîsa Siyasî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kurd li Sûriyê Yekîtî Salah Alemdar dibêje divê dema hestiyar de pêwîst e hêzên siyasî yên Kurdên Sûriyeyê helwesteke yekgirtî li ser danûstandinên bi Dîmeşqê re nîşan bidin ji ber got navenda çareseriyê di dawî de li Şamê ye. Got biryara me Kurdên Sûriyê li Sûriyê tê standin, got çareseriya doza me li Şam li paytextê got desthilat kî bê? Yê niha be yekî dî bê her zamanekî da çareserî li Şam tê standin. Em vê tiştê hevdûra em wek Kurdê Sûriyê gengeşe bikin, li hev bikin, em fêm bikin. Li gorî rayedarên Kurdên Sûriyê helwestên navneteweyî derbarê operasyona plankirî ya artêşa Tirkiyeyê rawestandine. Lê tirsa êrîş û tevbanadina Tirkiye ên bê ser û ber nehatiye rawestandin. Serokê Partiya Aştiya Demokrat a Kurd li Sûriyê Talal Mehemmed got partiya wî di nava partiyên rêveberiya Xweser de ye dibêje ji bo rûbirûbûna êrîşa Tirkiyeyê pêwîst e bi hemû hêzan re rêkeftin bênekirin, nexasim hêzên hikûmeta Sûriyê ji erkê wê ye got sînorên xaka Sûriyê biparêze. شخوا قمایا داویه طهرانی کوچی بود باوریا مده نه روسیا و نه ایران ارینی نکرج دولت ترکیه گو تی شرکی بک حتی شرای خوشی جغرافیا و تنکر گو بس دولت رفعتی یان من بجی او جنهات قبول کردن حرد دولتین اید مساری ستانه ده جبرلو یعنی ترکیه دخوازه سیاست خو یان ها پیک بینو بردوام کتیدو و هیچ زیاده تر بکه Li aliyekî din Kurdên Sûriyê cîbcîkirina hêzên rejîma Sûriyê li herêmên rêveberiya Xweser bi gaveke erînî dinirxînin li gorî wan. Lê li aliyekî din jî diyar dikin got pêwîst e ev gav di jêr garantora Rûsyayê de werekirin û paş re divabe gavên siyasî hebin. Endamê Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Mesûd Dawûd diyar dike got helwestên hêzên navdewletî beramberî êrîş û gefên Tirkiyeyê lawazin lewra divê fişar li hemû aliyan bêkirin gobrolên xwe rabin di nava wan de rejîma Sûriyê. Dewletên wek Amerîka, wek Rûs, Ewropa yanî di wan biryarê xwe de ew qasî ciddiyeta wê nîne. Ji bo jî em dixwazin van dewletên navnetewî lêxistinên mirovahî van mesela ciddî bigirin. Yani ev êrişê gund hatê dikirin ser herêmên bi ewla herêmên hemî sivîlên li pêşa çavê wan qetil tê kirin, armanc tê komgîjî tê kirin. Yani ev devlet navnetewî hem jî lêxistinên mirovahî UN vana çi bêdengiya wana tevê mana got ew jî şirîkê vê komkujiyê ne. Yani vana rastiyeke yani. Hêjaya bîrxistinê ya got geşebêdanên dawiyên girêdayî helwestên siyasî navdewletî yên redkirina operasyona leşkerî ya Tirkiyeyê û bicihkirina hêzên rejîma Sûrî li navçeyê rûbirûbûna aliyên Tirkiyeyê sawa operasyona Tirkiyeyê ji herêmê dûrxistiye. Li hêzên siyasiyên Kurd duê bawerê de ne got ev yek rê li ber balafirên bê pîlot ên Tirkiyeyê negirtiye, nexasim di armanca lîderên Hesedê de. Hêjaya bîrxistinê ya got di 16 vê mehê de 33 partiyên siyasî yên Bakur û jilatê Sûriyê bi daxuyaniyeke hevpar ragihandina destpêkirina kampanya hashtagê biriya qada dijîtal û Kurdên Sûriyê ragihadin. Zana Umer Dengê Amerîka Qamişlo.